Xwedê piştovan e. Li bin hêşeyê herî jorîn de dimîne. Ew bin siyayê herî zor de rehet dibe. Ez ê bêjime Xudan, stargeha min û kela min. Xwedêyê min, kîjanî de ez guman im. Ew ê te ji teleka nêçîrvan xilas ke. Ji nexweşiya mirinê. Ew ê pê perê xwe te binixême. Binê baskê wî de tê bisitirî. Rastiya wî yê te re bibe mertal û şûr. Tê ji sawa şevê netirsî. Ne ji tîra ku rojê difire. Ne ji nexweşiya mirinê ye ku taristaniyê de digere. Ne jî ji wê derbê ku ro nava rojê de gever dike. Heger hezar aliyê te yê çepê ve bikevin, dihe hezar kes jî aliyê te yê rastê ve. Lê belê derbekê negihîje te. Tenê tê bi çavê xwe temaşekî û belayê nepaka bivînî. Te Xudan xwe re kire stargeh. Yê herî jorîn hewageh. Lema tu xirabiyê neyê serê te. Tu qeziyê nêzîkî konê te nebe. Çimkî wê temiya te bide milyaketê xwe ku hemû rê derbê te de te xwey kin. Ew ê te ser desta hilgirin ku nigê te kêvir nekevin. Tê şêr û merê teyar pê beskî û çewrikêt wan bihincirînin. Xwedê dibêje, Ew min hez dike. Ez jî wî xilas kim. Ez ê piştovanê wî bim, çimkî navê min nas dike. Ew ê gazî min ke, ez ê cava wî bidim. Tengasiyê de ez ê tevî wî bim, ez ê wî xilas kim û bilind kim. Ez ê wî rojê dirêj ve têr kim û azadiya xwe nîşanê wî kim.